Îro roja 22 Avrêlê ye, yanê roja Rojnamegiriya Kurdî ye. Dema Rojnamegiriya Kurdî tê gotin, Miqdad Midhat Bedirxan tê bîra me, paşê Celadet. Lê gelek însan hene ku pîremêrd qet nayê bîra wan. Rola pîremêrdî di nav Rojnamegiriya Kurdî de gelek e. Loma jî em ê îro qala wî bikin. Kerem bikin. Wî li Başûr û Rojhilat xwendiye. Paşê ji bo xwendina hukûkê tê Stenbolê. Li vê derê dixwîne, xilas dike û di hin saziyên Osmanî de kar dike. Dûra 1925 de vedigere Silêmanî. Pîremêrd li wê derê gelek karan dike. Gelek dinivîsîne û di 1905 de canê xwe ji dest dide. Gelek xebat li dû xwe dihêle lê ya ku me anha eleqedar dike meseleya rojnamegerî û çapxaneya ku wî bi xwe dixebitand bû. Em ê îro qala rojnamegeriya wî bikin. Rojnameyê ku wî derdixist navê wê Jiyan bû. Piştî ku Hisên Nazim dimre, wekî sêyemîn rêveberê Rojnameyê li Silêmanî dest bi kar dike. Dibe berpirsê rojnameyê. Rojname li çapxaneya ku Aîdê Şaredariya Silêmanî bû dihat çapkirin. Wan li hev kiribû, çapxane îşaredarî bû, lê wan bi kar danî. Di sala 1934 de ew dibe xwediyê rojnamê û edîtorê yekemîn. Di sala 1937 de dema kirêkirina çapxaneyê bi dawî dibe. Şaredarî carek din çapxaneyê nade wan. Serveyekê pîremerd radibe diçe Bexdayê, çapxaneyekî dikire. Sal 1937. Yanê di sala 1937 de Kurd xwediyê çapxaneyekî bûn. Ev jî bi xêra pîremerd û bi Kurdî weşan dikirin. Wê çaxê hejmara 39 derdikeve, pîremerd hejmara 39 û hejmarên dû wê bi vê çapxaneyê çap dike. Di 1908 de wekî keleporeke Kurdî wê çapxaneyê dixin Müzexaneya Etnografî ya Silêmanî ku di binbanê Zanîngeha Silêmanî de ye. Anha ew çapxane li navenda Jîn ya li Silêmanî tê parastin. Yên bixwazin dikarin herin wê bibînin. Li vir yek tiştekî muhîm heye, ew jî wesiyeta pîremêrd e. Berê ku pîremêrd canê xwe ji dest bide, wesiyetnameyê dinivîsîne. Di wesiyetnameyê de dibêje xwedî li çapxaneyê derkevin. Dibêje daxwaza min ew e ku çapxaneyê ji dest nedin wê bikar bînin. Li cem wî du kes dixebitîn wê çaxê. Dibêje van du kesan bênaz nekin, heqê wan li ser min heye. Rojnameyê ji dest nedin û çapxaneyê bikar bînin. Vî karî dewam bikin. Ev wesiyeta wî ye ji ber ku wî gelek qîmet dide karê çapê û rojnameyê. Gotinek wî jî ji bo xortan heye. Dibêje bixwînin. Xort û keçik heya ku nexwende bin bêsûd e. Her tişt girêdayî zanist û fenê ye. Di vê roja Rojnamegiriya Kurdî de em pîremerd bibîrtînin û roja Rojnamegiriya Kurdî pîroz bikin.